Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM ji xwe destpêkê dem Newroza 2022 an li we pîroz dikin û li hemû kesên ku niha jî li şahiyê hazir in em li wan jî pîroz dikin. Temaşevanên me ji xwe Newroza îsal jî bi rengekî cuda hatiye pîrozkirin. Wek ku em dibînin jî gelê ku li vê şahiyê dixwazin hazir bibin, gelê ku dixwazin Newrozê pîroz bikin, berê xwe didin şahiyê, bi me re bin ta ku em bi hev re herin helwestê wan nas bikin. Dîsa jî em dubare dikin Newroza we pîroz be. Dengê garê ahengê dare Dunya tevlê wê guhdar e Dengê garê ahengê dare Dunya tevlê wê guhdar e. Arê Newroz şûnwar e, cihê dazde siwar e. Cejna te pîroz bi xalo. Ser çava ana seran cejna we jî pîroz be. Gelek spas. Em vê cejnê li miletê Kurd tevayî di serî di seroktiyê re Em cejna Girêla, cejna YPK YPG û em cejna we tişa pîroz dikin û em vê cejnê serokê serokê Kurda gişî em pîroz dikin. Bi rastî ev cejna me pîroz e cejnek li hemberî dijmin e. Yanî miletê me giş îro ev hatina wî ev geşbûna wî giş li hemberî dijmin disekine ji bo em nîroza xwe geş bikin. Bira dijmin zanibe em Kurd hene û dijmin digot me Kurd tune kir. Lakin em tune nabin bi vê cejnê bi vê coşê hûn bala xwe bidînê li hember dijmin evana em gî sekin em dibên Kurd ti carî em narin. Hetanî gem hene li xaseten jî cejna Nîrozê di wextê seroktiyê de seroktiyê ev cejn geş kir. Yanî ev cejna seroktiyê geş kir berê Nîroz çêdibû dijmin nedihişt Dijminê me her çar perça netiştin em nîroz çêdibê netiştin em nîroz ser bikevê tim bela wela dikir. Lê di wextê seroktiyê dî seroktiyê rabû ev cejn geş kir. Got ev cejna cejnek şoreşgerî ye li hember dijmin em ê bisekinin em ê dijmin bi vê cejnê em ê wî têk bibin. Car de di tarî de em serkeftinê şor dixwazin serkeftinê miletê Kurd rê Em dixwazin miletê me Kurd bi yek bin, li hember dijmin bisekin, ji ber dijmin tunebûna me dixwazê, lê em dibêjin înşallah Nîroza bê wê serokê me da me de bê û em ê azad bibin û em ê bi ser kevin û saeta we gişa xweş bû em Nîrozê we gişa pîroz dikin. Sax bi xalo ji xwe em jî dîsa dubare dikin te jî pîroz bin Rêber Apo. Ser çava. Hewar û elwendê û gultin ji dest lewendê. Garê Newroz xemêlandî efsana Apolê çandî Garê Newroz kemêlandî destan. Merheba ji te re. Ser çavan. Destpêkê Newroza 2022 em li te pîroz dikin. Te jî pîroz be û li tevayî gelê Kurd, tevayî gelên bindest û tevayî gelên hane ku dawa mafê xwe dikin em li wan pîroz dikin. Em dibêjin em ji Kobanê ji çayê Miştenûr em silavê xwe ji we re tînin vê derê wekû kevana zêrîn em tên beşdarî Newrozê dibin ji ber Newroz bê Newroza her gelî ye ne bê a Kurda tenê ji ber ku her gel di vê cî de cî xwe digire gelê hanî ku zilm li ser bî desthilatdarî ser çêbûyî ê ku tunekirina wî dixwastin were holê dewletên desthilatdar dixwastin tunekirina wan avakirina xwe bidin avakirin li em îro li qadan Bi cejnê cilên bergê kurdî bi zimanê xwe em Newroza 2022 yan pîroz dikin. Belê ji xwe em li te jî pîroz dikin û Rêber Apo jî pîroz dikin. Sax bê. Li gare wa bergar e. Geliyê siyan bidar e li gara Merheba ji te re. Merheba serçavan. Çawa ye? Sax bî spas ser serê min. Em karin te nas bikin? Ez te Şervan Badînî min ji bajarê Dirbêsiyê me. Lê serçava Şervan ji xwe destpêkê de em Newroza 2022 li te pîroz dikin. Sax be jî Newroza sala 2022 ez destpêkê li Rêberê Netewiyetê li Rêber Apo û li hemû girtiyên hefs û zindana li gêrlayên serê çiyê li şervanên çeperê şer de û li gelê hazir û yê ne hazir em jî pîroz dikin û bi taybet em lo jî pîroz dikin. Belê, ji xwe em jî dîsa dubare dikin em li te pîroz dikin. Helwestê te ji bona ev Newrozê, ji bona vê şahiyê çi ye? Ji xwe Newroz yanî tu çiqasî bêjê, tu çi jî bêjê tu nikare wek bêjê mafê wê bidê ya jî wek bêjê navê wê bidê. Yanî Newroz rojekî pîroz e ji bo gelê Kurd. Ji roja me xwe dîtiye, roja 21 Adarê. Wekî nîşanekî, wekî rojekî netewiyê ji bo me. Ji xwe berê û niha ne wek hev dî. Berê em deh roja berî wê ranediketin. Niha jî em dixwazin hêdî hêdî wan rojên berê vegerînin, wan newrozên berê vegerînin. Bi hunera xwe, bi çanda xwe, bi cil û bergên xwe, bi hemû rengê xwe em dixwazin tevlî Newroza xwe bibin û em bi hevdû re vê Newrozê pîroz bikin. Newroz rojekî pîroz e. Em jî bi hev re em hatine vê rojê bi hev re pîroz bikin. Ji xwe em spasiya te dikin, saeta te xweş be. Sax be spas, ser serê min, ser çavê min. Merhaba ji te re. Serçava. Tu çawa yî? Sax be hûn çawa ne? Sax be gelek spas. Ji xwe destpêkê dem Newroza 2022 li te pîroz dikin. Em li we jî pîroz dikin, li hemû kewnê me jî em pîroz dikin. Sax be. Em karin te nas bikin? Belê, ji xwe Zeyneb im, Zeyneb Yûsif im ji bajarê Dirbêsiyê me. Serçava Zeyneb. Zeyneb helwestê te ji bona Newroza 2022 çi ye? Ji xwe ji bo roja ev roj bi taybet ev roj hemû gelê me hemû kewnê me di vê rojê bi tevahî hatine pîrozkirin. Ji xwe ji bo vê roja hanê em li hemû netewa pîroz dikin, li hemû jina pîroz dikin, li tevahî kewna jî em pîroz dikin. Belê ji xwe em li te jî pîroz dikin. Sax be. Merhaba ji te re. Merhaba Siçan. Çawa yî? Sağ ol, spas min çawa? Gelek spas ji xwe em Newrozê li te pîroz dikin. Em li we jî pîroz dikin. Serî de cejna Newrozê li we Rê û rêbertiya me û dayik û bavên şehîda hemî gelê Kurd û gelê herêmê pîroz dikin. Ji xwe em spasiya te dikin. Em karin te nas bikin. Ez Basil Loqo ji bajarê Dirbêsiyê me. Serçava Basil. Helwestê te ji bona Newrozê dikare ji me bîne ser ziman. Li hêviya Newroza 2022 bibe azadiya Rêber Apo û azadiya gelê herêmê û welatekî azad û serbixwe. Û bi hêviya car cêm dubare kin a 2023 car de miletê Dirbêsiyê wek berê vegere ji wir û ez me bêtir bivê em bi em bi wê hêviyê ne. Hêviyê me ev e. Belê ji xwe em spasiya te dikin saeta te xweş be. Em jî we spas dikin. Sağ ol. Li gar wa bergar e, gel yê siyane bidar e. Temaşevanên hêja û delal niha jî me helwestên gelê navçeya Dirbêsiyê ji bona Newroza 2022 an me nas kir. Dîsa jî em dubare dikin em Newroz li we gişa pîroz dikin li hemû kesên ku li me temaşe dikin jî em pîroz dikin û bi taybet li Rêber Apo em pîroz dikin ta vê kêliyê hûn her şa û bextewar dibin. Dare dunya tevlê wê guhdar e. Dengê.